Ev tablo ku ji wa tabloyê pêşengeha ku me kar kir ser êşa zarokê şewata sînema Amûdê. Di sînema Amûdê de di vê tablo haya min nerin wek vê dekê bîra avê heye. Çîrok çîrokê ku çêbû li agirê sînemê dema zarokin jê kesin zarokin jê nizanîbûn bê agir çi ye, êş çi ye, girî çi ye, şewat çi ye. Lê çitê ku war çêdibû mirin çavê xwe didîtin, dikirin hewar. Fe Mînakek hat em bêjin hat gotin gotinek nû kesê ku li ber agir nemir avêt fetisî. Ev zarokê ku ji ber agir baz dan xwe şibakê avêt erdê. Wek em bêjin em karin bêjin ino wa zaroka ji hev re got mînak bera çi bi me bê bera bê bera destê me bişkê ligê me bişkê lê em ji vê mirina hanê em xelas bin. Lê wana ke nizanîbû bîra avê li bin dîwayê li binî. Bîrk avê şibaka ku xwe jê avêtin cê ku em bêjin eman tê de bû xwe ji agir xelas kirin bîra avê li bin dêwa bû. Kesê ku agir nemir avê de fetisî. Tîma hat naskirin bi navê Orkêds ava bû. Me xwest em navêkî navê gulekê ava em gul her kes jê hez dike û bi taybet gula orkêd em bêjin tê naskirin gulekî çiyayî ye. Tedarîs hemekî teqebul dike, di hemû demê de ava dibe, bêhnê didê, xweşikbûnê didê. Ev gula hanê rengê nake jî ke hemû reng tê de ne. Em wek civata em bêjin Rojavayê Kurdistanê gelek rengê me hene. Wek tîma orkêd jî ke em ne tenê Kurd in. Ereb nav me de ne, Xiristiyan in, em bêjin ji xerî bajar em bêjin ji Dêra Zorê, ji Helebê yê. Ev giş em kar dikin bi hev re. Fe me rengê vê gula hanê ew rengê xweşik û bêhna xweşik em jî kê li gorî vê gula hanê me xwest em xwe bidin xuyanîkirin.